Eva 25 salî bûne. Ev hersî xwişk evana êgû wekî malbatî jî cê xwe di asas li dijî dîktatoriya a ku di welatê wan de bi rê ve diçe, evana wisa wekî muaridê wan bûne. Û dîktatoriya ku di welatê wan ve bi rê ve diçe, asas yanî li dijî azadiya gela û destdirêjkirin li ser jina yanî gelekî tê kirin. Dîktator wextê ku mere dibêje dîktatoriyet yanî her cûrê ê ku şidetê li ser gelê xwe û li ser jinê bi rê ve dibin. Ji bo wê ev di rojekê yanî wekî munasebakê heye evana Dîktator dixwaze ku destdirêjayî li ser li ser xwişkekî ji vana bike û di encamê wê de ev redkirina wê ji bona destdirêjayî ku li ser wê bibe red dike û ji wê ji wir derdikeve. Ew bi xwe jî yanî keçekî muhamî ye. Ji bo wê ji bo wekî parastine mesele zanista wê eger ku di alî cinsê wê de û xwe nas nekiraya û zanista wê nebaya yekî dîktatorekî welatê wê eger ku jinekî nizan baya belkî yanî bi nizaniya xwe gelek tişt qebûl bikiranaya. Lê red dike teca yanî destdirêjayî li ser xwe red dike û derdikeve ji wê derê û wek bibêje hed jî ji bo destdirêjayî li ser wê yanî bi şiklekî zanistî ew dike, teşhîr dike û qebûl nake. Ji bo wê Ev dîktator çi dike piştî ku yanî neqebûlkirina vê jinê tekoşîn li hemberî helwestê wê dike û derdikeve. Piştî wê ya bi yanî hemen ew û ev hersî xwişkê ku me navê wan gotin hersî û bavê wan yanî wekî bi malbatî ev tên girtin. Tên girtin û hemî cûrê tazîbê, îşkence li ser wan tê birêvebirin. Û piştî yanî di hepsê de piştî wê demekî wan berdide. Dawî de ne hersî ev keçana hersî li ser destê wan piştî berdanê bi şiklekî yanî çawa wekî kujarê wan ne diyar piştî ku ji hepsê tên azadkirin. Wekî kujarê wan ne diyar in, evana hersî tên kuştin. Tên kuştin ama derdikeve di encamê di derdikeve ku li ser destê vî Troxîlo li ser destê wî hatine kuştin. Ji bo wê jî yanî hersî xwişk xwişkê wan ê çaremîn ew ya wekî îca wekî malbatê Malbata wan ê a ku tê di jiyan kirine, êdî ev hersî xwişk û şehîd ketine, wê malê dikin mîna methefekî û cê serdana ku her kesekê ku ji kwî derê bê ê ku bixwaze ji ber ku hersî keç bi hovane hatin şehîdkirin, ji bo wê jî ew wekî ca gelek melefat û gelek tişt ê ku di wê malê dihiştin ji bo bibe wekî cê serdanekî ku her kesekî bikaribe bê li wê mala hanê him binere mîrasê wan, melefatê wan ê têkoşîna ku kirine ku her kesek bibîne û bixwîne û bi vî şeklê hanê wana di bîra xwe de bînin. Yanî çîroka a van hersî xwişkê ê ku bi vî bi vî şêwayê yanî bi şidetê tên kuştin ji bona wê jî ew roj wekî texlîda a a van hersî xwişka êdî di di 1999 de Umemil Mutehîda Cemîya Umemil Mutehîda wekî roja 25ê Mijdarê wekî vê meha hanê 25ê vê mehê de wekî bîranîna wan li dijî li dijî şidetê têkoşîna jin hat îlankirin. Yanî çîroka a wek a roja têkoşîn li hemberî şidetê têkoşîn çîrok bi xwe ev ya ye. Ji bo wê jî yanî mesela em hersî xwişka em wana bi bîr tînin ji ber ku bi rastî jî bi şiklekî hovane hatin kuştin. Berxwedana ku kirin li hemberî dîktatoriya welatê xwe û dawiyê jî di yanî wekî şehadetê wan û berxwedan û têkoşîna ku berê kiribûn ji bona azadiyê ew dibe wekî bîranîna wan û êdî ne tenê ew roja ya yanî ê me jî wekî tevger wekî Kongra Star Wekî Tevgera Azadiyê bi gihîştî jinê Kurd em wê rojê em bi bîr tînin lê wekî bîranîna tevahî şehîdê ê ku jin ji bo azadiyê şehîd ketine û canê xwe dane bi têkoşîna xwe nî a bê hempa helbetê em her roj her roj yanî ji bona bîranîna wan em her roj her roj helbet di tekoşînekî bê hempa de ne. Ji bo ku şidet li ser civakê, li ser zaroka, li ser jin bê rakirin, em her roj di nava tekoşînê de ne û ji xwe ez bawer im ev nifşaya ê ku temenê xwe mezin bûne, ê ku temenê xwe biçûk in, ê ku temenê xwe orte ne, evana jî di nava vê tekoşînê de hemen hemen tev mezin bûn û tê de hinek emrê xwe mezin bûn û ê biçûk bûn tê de bûn gênc. Û yanî bûn orte di emrê orte de. Ji vê tekoşîna hanê ne zêde xerîb in, di nava wê de jiyan kirine. Ji bo wê yanî wek em bibêjin mecalatê ê ku zor li ser, şidet li ser jinê bi çi cûra, bi gelek cûra ê şidet li ser jinê heye. Wextê ku em Em behsa şidetê dikin, dibe ku hinek ê ku li vê derê hazir bin jî û gelek jin bêjin wela ê min şidet li mala min tune ye. Ez û hevjînê xwe gelekî ji hevdu re baş in. Em ji zarokê xwe re baş in. Rojekî wek bibêje destdirêjayî, rojekî yanî tund û tujî li hemberî min nehatiye birêvebirin. Gelek jin Bi vî şeklê hanê dibêjin ama ne wisa ye. Jina a ku di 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 nava tund û tujiyê re derbas nebûye mustehîl e. Ji zengîna bigire, ji feqîra bigire, ji xwendevana bigire, ji nexwendevana bigire. Hemî hemî jin di nava Di nava şidetê re rastî jî derbas bûne û derbas dibin. Ji bo wê jî yanî evaya helbetê ev wekî bibêjin rûniştandina me nê ana jî wextê ku em vê nîqaşê dikin ev ya bi xwe yanî him zanista ku di aliyê xwe de mesele jin çawa di alî xwe de zanista xwe Xwe nas bike. Çawa li hemberî tundiyê xwe biparêze? Bi çi rengî gerekê xwe biparêze? Çawa bikaribe mafa mafê xwe bi destê xwe bîne? Çawa bikaribe tekoşîna wê bike? Ev ya her jinek gerekî xwe di wî aliyê hanê de gerekî zane bike û bigihêje vê zanistê. Heger ku negihêje vê zanistê bêguman Her roj wê di nava şidetê de ema belkî bibêje wela evaya yanî tiştekî jê re pir normal di jiyana wê de derbas dibe. Ji bo wê yanî bi rastî jî zanist bingeha hemî tiştî ye. Ji bo ku mere karibe xwe biparêze, ji bo ku mere karibe dora xwe biparêze gerek mere xwe nas bike. Me got zora ê ku li ser jinê û tesîratê Tesîratê di alî çandî de yanî di alî seqafî, seqafeta a civaka civaka bi tevayî û û kurd jî beşekî ji vê civaka a Rojhilata Navîn in. Şideta yanî di alî seqafî û muhteqedatê ê di nava gela de çawa tund û tujî mesele li ser jin birêve dibin. Mesele di yanî Jin di zarok di çêbûna xwe de wextê ku ji dayik dibe dewrê wan di civaka me de tê diyarkirin. Ev dewre çi ye? Ev ya kur e, ev ya keç e. Yanî dewr tê diyarkirin. Wextê ku dewr tê diyarkirin ji xwe di wê derê de çi diyar dibe? Mêr yanî kurikê biçûk. Ji xwe dibêje ev ya kur e, di xwedîkirina çanda malbatê, di xwedîkirina wê yanî terbiya zarokê de diyar dibe dibêje ev ya kur e, kur bi cûrakê nêzîkî wî dibin û keç jî ji xwe gûşdayik dibe ev ya keç e. Dewr tên diyarkirin.